Merheba sultanê cumle enbiya, Merheba ey nûrê çeşmê esfiya. Ger divêtin hûn ji narê bin necat, Bi eşq û şewqet hûn bibêjin es-selat. Selatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Selatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Selatullah, selamullah aleyke ya seyyidel evvelîne vel âxirîn. Müslümana wexta Xwedayê Teala însan çêkir, însan xuliqand, însana başîboş nehişt. Ji bona însana re pêxember işand, kitab işand. Pêxemberê axir, pêxemberê som Hezretî Muhemmed aleyhîsselatu wesselam e. Elhemdülillah çok şükür Xwedayê Teala nesîb kiriye em bûne ummeta Hezretî Muhemmed aleyhîsselatu wesselam. Gelê Müslümanê ezîz evî baş bizanbin ku gelek ummetê berê xwestine ku bibine ummeta Hezretî Muhemmed lê belê ji wan re nesîb nebûye. Hetanî her çar pêxemberê me mezin Hezretî Îsa aleyhîsselam bîne, xwestiye kî bibe ummeta Hezretî Muhemmed aleyhîsselam. Binihêrin çi derecekî mezin e, çi qîmetekî mezin e, çi servetekî mezin e. Gelê Müslümane me got çi? Elhemdülillah em ummeta Resulullah in, em ummeta Hezretî Muhammed in. Lê belê meriv ku bû ummeta Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam bi tenê gotinê têrê nake. Gotin tenê nabe gelê Müslümanan. Jê re emel lazim e. Em gerî heyata pêxemberê xwe bixwînin, bipirsin, bizanbin. Ana gorî heyata pêxemberê xwe jî heyata xwe yaşamiş bû înşallah. Eger em bi tenê gotinê bibînin eva axîretê de têra me nake. Axîretê de xelas nabin gelê Müslümanan. Xwedayê Teala Qur'anê Kerîmê de wiha ferman kiriye, Estağfirullah, İllellezîne âmenû ve amilû's-sâlihâtî. Ê ku îman kirine pê re jî emelê salih dikin. Binihêrin Xwedayê Teala îman bi emelê salih hevdî naqetîne, bi hev re dibêje. Tenê îman jî têrî nake, tenê emel jî nabe, gerî her di hev re be gelê Mislimanan. Îdî elhemdulillah me sozek daye. Me gotiye em ummeta Hezretî Muhammed in. Gerî em sozê xwe bînine yêrê. Eger em sozê xwe neynîne yêrê, emîn be em ê bê îtibar bin, bê guven bin axîretê de. Cebrail selam, Kanê Muhammed Mustafa. Cano.